Ev dîmenên çemê Xabor yê bajarê Hesekê ye. Xabora ku weke çemekî ji bo seyran û kêfxweşiyên gelên Hesekê dihate naskirin. Îro ji ber qutkirin û girtina avê ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve dibe mîna bobelatekî ji xelkên Hesekê û derdora wê re. Çimkî li ser ava vî çemî a qirêj hêjmarek ji sebzeyên havînê ji aliyê cotkaran ve têne avdan. Em zehmetiyan di peydakirina avê de dibînin. Bîrên me ji ber hişkesaliyê çikiyan e, çandinî nemaye. Çemê Xabûr ji bilî qirêj û gemarê tiştek tê de nemaye. Sebzeyên me bi vê avê hişk dibe û bi ser nakeve. Em li ava vexwarinê digerin, em nabînin. Xelkên herêmê jî li hember sebzeyên li ser ava qirêj têne avdan hişyariyê didin. Dibêjin ku avdana sebzeyan ji ava rêgaran dê bobelatekî nexweşiyê bi xwe re bîne. Lewra daxwaz dikin ku rê li ber avdana sebzeyên ku ji ava qirêj têne avdan bigirin. Nexasim ku dibe sedema belavbûna nexweşiyên mîna kolêra di nava mirovan de. Kulê re çêdibû. Ev ê jî kulê re wê jê çêbibe. Yanî Bexdûn Suxta got bi vê avê hatibe avdan tu radihî ji baqê wê tu bihn dike bihn ji jê tê yanî. Yanî ava ne paqij e ava kehrîza yek jê kir dibe ma ava kehrîza ye. Ka wê bi çi bê paqijkirin? Tê bi lodalînê bişo. Bi sabûnê tê bişo nayê şuştin. Medareta wê gelkî ne baş e. Têkildarî heman metirsiyê me serdana Desteya Tenduristiyê li bajarê Hesekê kir. Desteya Tenduristiyê dibêje ku eger rê li ber evan amûrên avdanê neyê girtin dê nexweşiyên weke ishal û kolêra di nava Hesekê de belav bibe. Ji van nexweşiyê ê herî şaî çi ne? Ishalat. Ishalat gelkî dineşir di nav milet de ji ber ev ava gemarî û bi taybet kolera. Û em giş zanin berî du sala bê çi bi mentiqê hat ji ber vê nexweşiya kolera. Ev nexweşî gelkî xetîr e. Ji sala 2019 ve zêdetirî milyonek û nîv mirov li bajarê Hesekê rastî qutkirina avê ji aliyê dagirkeriya Tirkî ve hatine. Piştî dagirkirinê gelek çem û kaniyên avê yên ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibûn hatin zuhakirin. Yek ji wan jî Çemê Xabor yê ku li ser dirêjahiya 320 kîlometran derbasî nava axa Rojavayê Kurdistanê dibe.